Dabei unterstreichen wir, dass auch die christliche Minderheit der Region in Gefahr sind. Da in der bedrohlichen Region nördlich von Mosul auch viele aramäische, chaldäische und assyrische Christen leben und Repressalien ausgesetzt seien. Wir haben uns an mehrere hochrangige Politiker in Deutschland gewendet, da wir diese Menschen als Freund der Kurden und Jesiden sehen dürfen. Wir bitten sie angesichts der sich abzeichnenden humanitären Katastrophe, ihren Einfluss geltend zu machen und sich für die bedrohte Minderheit dieser Region international auf allen politischen Ebenen einzusetzen. Es gibt zwei Möglichkeiten, die auf dem Berg umzingelte Menschen zu retten. Die erste Möglichkeit, den islamischen Staat, die ISIS-Terroristen zu vertreiben. Die zweite Möglichkeit, ein Korridor verschaffen und sichern, um die Menschenleben dort aus dieser Katastrophe zu retten. Mit herzlichsten und hilflosen Grüßen im Namen aller jesidischen Glaubensbrüdern und Schwestern und anderer Minderheiten. Stop, stop, ISIS! Stop, stop, ISIS! Bijî Şengal! Bijî Şengal! Hemûkê dixwazîn em xêrê bo xulyaqetî ser erdê Xwedê hemûkê dixwazîn lê şermezarî û serkindî û cehnim behra wan kesa bit ew kesanê xedr û xiyanet di dilê wan da bit ew kesanê dijminêt însanetiyê bin di qewlê me de hatiye gotina û hezarê cara di civata de li ser televîzyona me wa gotî gelî miletê Êzidî wextê hûn êkî dibînin xêrekê vê re bigihînin pirsiya nekî tûşkî dînîn heke te xêrek dabî û te bavê de berdabî li Xwedê hinda nabî ev e terbiya dînê me ye. Me Xwedê bi vî rengî wê nasî. Me Xwedê nenasiye bi kuştina însana. Me baş nenasiye bi kuştina însana. Xwedê em dinasîn, Xwedê rehmê ye, Xwedê însanetiyê ye, Xwedê mirovatiyê ye. Ev e terbiya dînê Êzidiyetiyê ye. Û banga min ji bo her însanekî î Êzidî bit, bila Êzidî baş bizanin, bila Êzidî Iraqê baş bizanin. Îro zêdetirî 120,000 Êzidî wê di Ewropa de û Almanya de. Ji îro paş ew kesanê destê xwe dirêj kete Êzidiya. Heta can û qewet di leşê me hemûka de maye, kê nabit bêrê Êzidî di mala xwe de rûnê. Ev e nebûn ew firmanê di 72 firmana wextê bi hezaran ta Êzidî dikuştin û xelkê û alemê pê nidizanî. Mêrê Êzidî li van welata î Êzidî bin lazim e li mala xwe rûnenê, rabine ser linga, li ber deriyê parlemana bisekinin, dengê xwe bigeyîne dinyayê û alemê bi hemû rengê însanî. Besê hîviyeke biratiyê ji miletê me yê Êzidî dikem. Em. Dengê xwe bigeyne dinya û alemê, ne bi şer re, bi uslûbekî zanebûn, bila nexweşî di nîveka me de peyda nebe, gelek însan wê tey dilê wan îşkestiye, birîna wan e xeddar e, îd germ in, em hîvî ji wan dikeyn, bila çekê, îd rehet bin, em niqarînin bi şer re û bi xezebê dengê xwe bigeyne dinya û alemê. Îro. Li Bruksel ji pênc dewleta Êzidî wê dadîn li vê derkê wê hazir bûyn. Hindeka rêya 1000 kîlometerî wan daye ber xwe. Ez bêjim gelî Êzidiya, şerefa we li we pîrozî bit, xîreta we li we pîrozî bit. Êyek ji gotinê Tawsî Melek bo miletê Êzidî gotî, gotî pêş me we gelî ez dayane û got xelatê dînî got gelek rengan e, bes got xîreta dînî got serê hemûan e. Xîreta birayê xwe di şingalê bernedin. Xîreta wan zarokê çiyaya da îro hinde roje pirsî û tênî. Ev hezaran da qîz û kurên me, jin tên me yê Êzidya çû cara serê xwe û şerefa xwe nedayîne kesekê û li serê xwe neşemadîne kevne destê wan kafir baba da. Lê ew însanê bi Xwedê nenasin û dê Xwedê wan işkînit û ew dê şkên. Lê şermezariya mezin ji bo wan kes e. Ew kesanê pêşne me, qewmiyeta me we êk e û xiyanetê li miletê mirovî bikin. Xiyanetê li mirovî bikin. Sebebek bas mustlanê nequtan. Ez hêvîş dikem. Çend muzahiran çûyne hazir bûyne. Çend beşar çûyne hazir bûyne. Eve taziye. Eve dilê me hemû ke şikestiye. Ne ya musta û qutanê ye. Ne ya fîtka û kirinê ye. Ez hêvîş weke bila tişte nebin. Sebebeke me ya qewlî dê bêjin. Kesanê il dinê nebû xîret û dilê wî neşewitî ser qewm û milet, agir lê bû xezeb lê ket. Kesanê nebite heval bo helê rastiyê û xîret nebite nava qewmiyetê, il dinê û axretê dê kefte bazara xisaretê. Bila miletê me yê Êzidî baş bizanit, însanê xayîn nagehte çû miraza, şermezarî, Bo mirovêt xayîn û serkindî bo mirovêt xayîn û înşellah me hîvî ji Xudanê heye Êzidî heye. Me hîvî ji Tawsî Melek heye. Tawsî Melek mêrê Êzidî bernadet. Bila Êzidî îmana xwe bi Tawsî Melek qewî bikin. Tawsî Melek we bernadet. Lê Tawsî Melek tiştê ji we dixwazit, xîretê ji we dixwazit û tifaqê ji we dixwazit. Ji îro paş. Gelî Êzidya, hûn birînê dê ku dû derman nekin, hûn bi kêrî ê ku dû nên, hûn ê ku dû mezin nekin, kes birînê to derman naket. Kes we mezin naket. Kînê, xezebê, neqebûlkirinê, mêrê Êzidî bila bi xwe aqilekî ji vê awê bigirit, bila hemû kê ji dilê xwe pavêt. Êzidyatî û bes, xîreta Êzidyatiyê û bes, xîret bo wan Xelkê me çiyayê Şingalê, qîz û kurêt me, wan jinên me çiyaya dayron de roja pirsî, xîret bo wan, şeref bo wan, namûs bo wan, serbilindî bo wan, hûn miletê êk in. Êzidî, işniho û baş, malê xwe, serê xwe, lazim e ber xîreta miletê xwe de ji sekînî bin. Û rêz û silavê min ji bo we hemûka heyne û Xwedê xêra we hemûka qebûl biket. Û vê hatinê bo hemû gav xêreke mezin binvîsit û siheta we ye xweş, eve şoleke bi şeref e, eve şoleke bi xîret e û bila Êzidiyê Iraqê baş bizanin, il Êzidiyê Ewropayê heram bit, heke rûnê vê celmanê dixwe, me ev dengê xwe bigeyne dinya û alemê hemûkê. Însanê destê xwe vê ca dirêj kete Êzidiya, me ew deste bête qutkirin. Bi rêka xelkê û alemê û munezematên însanî û rêyê dewleta keş îro paş diqa destê xwe dirêj kete Êzidiya. Bi navê. Mezin û dilovan û bi navê wan şehîd wan cangoriyê Şingara Delal û Şingara Birîndar ji vê derê ji Brukselê daxwaziyê dixwe û van hemû kesên ku li dawiyê hûn dibînin bangewaziya xwe digehîn me hemû serkirdayetiya hizb û layenên Kurdî ku ew kesên bûyne egerê xiyanetkariyê li xelkê Şingara Birîndar li xelkê Uzel jin û namûsa îro heke Kurdistan çarperçe û namûsek hebitin îro ke li ber linga çû. Îro ke tundrewa û durinda û hova ew şeref û namûsa hinde sala ku partên Kurdî kiriye dirûşmê xwe û bilind kirî gotî me Şingar azad kir ij pêxemet parastina namûsê bû. Ij pêxemet parastina parçeke erdî bû. Îro ke ew erde çû, îro ke şeref û namûs çû. Bi saya serê wan rêveber û berpirsên xemsar, Şingar hate firotin, Şingar bêbextî lê hate kirin, Şingar we bêçek hişt, Şingar warê ekîd û xoşmêra ye di dirêjiya mêjûka Kurdistanê û Rojhelata Navîn hemûyê de. Şingar ew ware ye. Yê firmanên Firîqê ê Korew, Mihemed Paşayê Rewandiz yê Korew, heta bi zemanê Romîya Iskenderê Meqdonî di wî demî de bi şîr û rim û mirtalên xwe parastî û heta îro ke çeng û şingariya pişta xwe siparte wê tivinga herro di hilbijartina de nîşa me dikirin û alayê xwe bilind kirin û digotin dengê xwe bidene me, eva em palpiştîn bo we. Em parasûy ne bo we. Hûn birayet me ne. Heger kurdekî resen hebitin tu êzidî. Erê tu dibêje min tu nasnama min î ez nasnama te îro li ber linga ço. Ez ne nasnama te me. Heger Kurdistan çar parçe bit bawer ke îro ke bû pênc parçe. Û şingarê mafê hey ku piştî îro ke û heger Xwedê hat û piştevanê vî miletê xwe ragir bitin. Û şingar. Bi ewneha Xwedê û wan mêrxwasa û van qurbaniyê ciyanê xwe û axa Şingarê bi xûna xwe av day dê zivir teve û ji heqê her kesekî ye li Şingara pîroz, li Şingara birîndar, li cergê wê axa hinde sala bora xebat hatiye kirîn û qurbanî hatîne dayîn, mafê çaresnûsê xwe bi destê xwe teqrîr ketin. Îstîfta ket ka parçe bidin ji kîjan layî. Xwişk û birayet min, ey serkirdên hêja, ey serkirdên li bin sîbera seqfê ku we bi malê şingariya ava kirî, ey serkirdê tu li ser doşeka hiriyê û li hêfa bi xûna ê şingarî bi dest te keftî. Îro ke roja te ye, hêj tiştek jê neçoye. Eve şeş roj e xelkî birsî û tî û hejar li çiyayê Şingarê. Heke rast e bi çeke mêranî û bi çeke ew xebat û dirûşmên îro ke tu mal bi mal deriya diqutî û destê deriyê wan paqij dikey ku bêjiyê ez xulamê te me dengê xwe bide min ê û ew ratibê tu dixoy. Ewa êşingarî dengê xwe daye te û te di xewa şirîna sibê de te çekê wî jestand û te kire jinka wî û zarokê wî û kiçê wî te kirine sebî bo DAIŞ'ê. Malê wî te helal kir li Bisirmanê tundrew. Em sipasiya hemû biradera dikeyn her ji şemalê û heta qibletê, her ji başûr û heta bakûr, her ji rojhelat û heta rojava bo her kesekî destê harîkariyê ji êzdî û bisilmana, ji kurd û ereba dirêj kirî bo van feqîr û hejara û bangewaziya me li raya giştî ku îro ke xelkê me ji vê cênosaydê qurtal ker û her dîsa çi jê neçûye ya îro ke roja qehremana ye û vê parçe hozanê vê benda kurd diyarî bo hemû dubare diyarî bo hemû serkirdayetiyên kurdî. Mistefa Babo tu kanê berê xwe bide gendela. Mistefa Babo tu kanê berê xwe bide gendela. Miletê ber bûy niwalê û berê wan daye bela. Mişk û mar li dorê kom in, bê mifane gazî mela. Rêbaz dirûşma û darê birnoyê geşkirî a girê pela. Eva peyama min e bo we, we rêbaza nemira li ber pêya bi destxistina Şingarê bin. Spas bo her kesekî kurdekî xwedan şeref û hest û namûs û înşaellah înşaellah bi erebî ye çêtir ew e bi kurdî bi ewneha. Û bi piştevaniya Rebbil Alemîn û Tawsî Melekê Mezin û Gerecalê Milasîna Şingar dê zifir teve û ew kesê bûye sebebê ji destdana Şingarê dê xûna xwe te di qelenê Şingara de be. Um sie zu ihrer Glaubengemeinschaft rauszuziehen. So ist es in Sinjar zu Entführungen von, von über 1000 jesidische Frauen gekommen. Wir mussten erfahren, dass diese Frauen als Sklaven verkauft werden. So soll eine Frau in Mosul ca. 80, 80 Euro kosten. Die Flüchtlinge in den Bergen von Sinjar können dort kein Wasser finden. Dutzenden von Kindern, ältere Menschen und Frauen starben wegen Hunger und Durst. Kranke Leute können nicht medizinisch behandelt werden. Nach ihren Quellen ist die Zahl der verstorbenen, verstorbenen Kinder auf 200 gestiegen. UNICEF erklärte, dass das Leben von 25.000 Kindern durch die Angriffe bzw. Belagerung der IS und durch, Hunger und, durch Hunger und Durst bedroht ist. Nach, zuver nach zuverlässigen Quellen aus Kurdistan und Irak ja, greifen die IS-Kämpfer weiter Gebiete nördlich von Mosul wie Sheikhan, Baadra, Mahad, Esyan und Al-Gosh. Den Hauptbesiedlungsgebiet der Minderheiten der Jesiden und Christen. Nach internationalen Medienberichten äh, sitzen Zehntausende Jesiden, Christen und Schabak im, im Grenzengebiet zur Türkei fest, nachdem die türkische-irakische Grenze von, den, äh, von, von der nordirakischen Region geschlossen wurde. Im Namen der Rettungsorganisation für die Opfer aus Sinjar und in Abstimmung mit dem Absterben Heiligen Rat der Jesiden und mit, mit Zustimmung des Mutasim Bakibarische rufen wir die Europäer auf, die Jesiden. Entschuldigung, liebe, Freedom, freedom, Ezidxan! Freedom, freedom, Shanghai! Stop, stop, ISIS! Stop, stop, genocide! Kontra, kontra, ISIS! Kontra, kontra, ISIS! Pro, pro, Jesiden! Pro, pro, Shingal! Pro, pro, Christen! Kontra, kontra, ISIS! Kontra, kontra, Genozid! Kontra, kontra, Genozid! Kontra, kontra, Genozid! Freiheit für Kinder! Freiheit für Kinder! Freiheit für Kinder! Freiheit für Jesiden! Freiheit für Christen! Freiheit für Christen! Freiheit für Jesiden! Alle Jesiden auf der ganzen Welt vereinigen ihre Stimme und sagen Kontra, kontra ISIS! Kontra, kontra Terror! Pro, pro Frieden! Pro, pro Jesiden! Pro, pro Minderheiten! Pro, pro Christen! Pro, pro Christen! Er buiten niks doet, dat weten wij. En wij weten ook dat de hulp in principe alleen kan komen van mensen die heel veel geld hebben. En die eerlijk zijn aangaande de politiek. Ik heb iets op papier gezet en alsjeblieft geef me de kans om dat even te vertellen. Want dit komt recht uit het hart. Alsjeblieft. Mag ik even aandacht? Ik vraag maar 5 minuten. 5 minuten. En daarmee geven we ook aan wat we kunnen doen. Want ik heb aanstaande dinsdag hebben we een gesprek met de Tweede Kamer in Nederland. En ik vind dat jullie dit moeten weten, want anders word je gewoon gek. En dat is niet de bedoeling, snap je? We moeten rustig blijven, want er moet een toekomst ook komen. Heel belangrijk. Oké, vandaag Brussel. Wederom om iets duidelijk te maken. Help ons. Tot de dag van vandaag zijn er nog geen pakketten met eten en drinken naar de gebieden gegaan. Waar momenteel vrouwen, kinderen en dieren omkomen. De tot nu toe gehouden SOS-manifestaties hebben nog geen vrede en concrete hulp gebracht. Nederland, Europa, de wereld lijkt zich nog niet voldoende te realiseren. Yazidische mensen leven niet met de geloofsovertuiging. Deze mensen leven dicht en met de natuur. Ze worden al generaties lang onderdrukt en leven in de meest verschrikkelijke omstandigheden. Er is geen enkele aantoonbare reden die deze onderdrukking kan verantwoorden. En toch worden ze al generaties lang door de hele wereld eigenlijk gedood. Waar is die hulp? Over de hele wereld draait alleen maar om geld, ego, macht, status, positie. Alle hulp die al lang geboden had kunnen worden, wordt hierdoor verstoord. Rond de gebieden waar de Yazidische bevolking leeft en waar ze dus niet naartoe kunnen vluchten, zijn extremisten actief. De een schreeuwt nog harder uit naam van Allah dan de ander. En al het menselijke is verdwenen. Hoe je moet leven weet je al lang en het staat geschreven in je hart. Deze wijsheid hoef je niet per definitie uit een boek of religie te halen. Ik hoef jullie daar niks over te vertellen, want jullie weten dit. Dat je niet tevreden bent met het leven wat je hebt, is totaal wat anders. En dat de grondslag aan een oorlog meestal te herleiden is tot iets eenvoudigs, dat lijken we al jaren uit het oog te verliezen. De Jezidische mensen hebben recht op geluk, vrede en in dit geval veiligheid. Wie gaat deze mensen dat bieden? Dat is ook mijn sms. Want uit de gesprekken die ik met het Rode Kruis en het UNHCR heb gehad, mag ik afleiden dat de wereld geen enkel format heeft voor humanitaire hulp. Wanneer is het misgegaan met de mensheid? En in godsnaam, waarom laat alles en iedereen zich nog steeds leiden door wat ik geld noem? Het zou zoveel beter zijn wanneer iedereen zich wat meer ontfermde over hoe het leven mogelijk is, zonder dat er geld aan te pas komt. Elk mens op aarde zou daardoor overal kunnen komen. En luxe is dan niet alleen weggelegd voor de rijkeren. Wanneer je als vermogend mens veranderingen kunt maken en je doet ze niet, ben je in mijn ogen medeplichtig aan moord. Waar zijn de echte knappe koppen? Waarom zie ik ze nog steeds maar niet? Het is spijtig om te moeten concluderen dat er nu echt iets anders moet gaan gebeuren. Want op de huidige voet zal deze missie niet slagen. En zullen al deze mensen die hier vandaag aanwezig zijn en voor wie ik mij elke dag inzet, zonder familie moeten verder leven. Ik ben nog niet klaar. Ik ben nog niet klaar. Ik ben nog niet klaar. Laten we het met z'n allen weer eens worden in deze wereld. Bij deze roep ik namens alle Yazidische mensen die nog wel in leven zijn en de instanties en hulptroepen op om echt in actie te komen. En te doen wat ze eerder ondertekenden en zweerden te doen. De instanties zijn daar buiten ook de NATO, hè? Ze worden ervoor betaald, nota bene. Breng de Yazidische mensen in veiligheid en zorg dat het eten en drinken gebracht wordt. En vergeet de dieren deze keer niet. Hoe vaak moet de geschiedenis zich nog herhalen voordat we met z'n allen besluiten wakker te worden en de ravage onder ogen te zien? Er is namelijk ooit een dag geweest dat er geen geld in de wereld was en na die dag ben ik heel langzaam weer terug met iedereen die het ook begrijpt. We zijn bijna klaar. Zorg voor herstel, goede hulp en ontruim het gebied van de extremisten, zodat de wereld pas kan komen dat het volk weer naar huis kan gaan. Stop het moorden. Dixera! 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 أحلى والحادر همو قاسويش شونا دنگي خولد گهين برلماني أوروبي برايد منو خوشكيد منو داكيد منو شنگال داكا ما هموايا شنگال داكا ايزيد خانيا شنگال نما أمن نما للبي أوروباي شنگال نما كسل ايزيد خاني دنما قلي برا قلي خوشكا ام نددي چه قوميتنا ام نددي چه احزابنا ام نددي چه طائفتنا ام هاتي ندري برلمان بخشكو براتي ام مسعدا وان بكن ام دنگي خبقينا دنياي مهي بجوايا از غلامي وما از غلامتي اودكن. Firq û dorî ne ne nêv da. Em hemû qaşoyê şeşona. Em hemû Êzidî ne. Hor hora Siltanê Ziya. Şingal! Şingal! Hola hola Sultan Ezîzê sora hefte di govek bavê xwe da Êzîzê Êzîzê em ê bimirin hola hola ez nebiya pîrhaçî me em serê xwe danî serê wî şûr kirin pîrê cangîra xwe bû pîrê xetîba xwe bû ez jî wê rê dil diherim ez jî qurbana wan qeremanî me. 20 dakika ba me maye. Heger we axifneke muhim heye navê kesî nebêjin. Îro Êzîdxan xirab. Îro ew qehremanê çavê Şingarê ketiye di Şingar de û Şingarê di hejînê û wêranê dike kê sê Qasim ha îro Şingar rizgar kirina. Qasim Dirbo el Dilofa de, Qasimê Şeşo û Qasimê Simê. Hol hola Tawusî Meleka. Gelî Êzîdiya ev Kurdî Gelî Êzîdiya ev Kurdî zê yek gotinê ji we re bêjim. Êhê! Ew kesanê hûn hemû dengê min dikin. Ew Êzidiyet hatîne hidûdê Îbrahîm Xelîl û malê wan talan bûyî. Nevê jî Şingal talan bûa, Şêxan wêran bûa, Xankeyê berbeder bûa. Hemû der û kolana ketina. Nehêlin hey hawar nehêlin. Êzîdxan careke din Kurdistanê bi zimrê bila derbasî Tirkiya bê bitin. Heger hûn zelam in, xêzanê xwe nehêlin derbas bûyîn. Daxwaziyê ji hikûmeta Tirkî bikin, ji Perlemanê Ewropî bikin. Bila dergehekî bo Êzîdxanê vekê, Êzîdxan careka dê bila derbasî Kurdistanê nebitin û hêvî darim ji xwediyê wan.